Biskên te Biskên te ta bi ta xuya dikin veyvika min. Porê te yê sakîneyî Porê te yê sakîneyî xelek bi xelek li goristana Asriyê fetil dibe eniya te. Çima hêstir ji çavên te dibarin, diherikin wek lehiyê? Ev rewş Ev rewş min diêşîne. Ev rewş min dikuje veyvika min. Ka ji min re bêje. Ka ji min re bêje çima tu ewqas mirûz û ponijandî? Tu xwedî sekneke bi rûmet bû. Weke gotina Pîr Sey Riza ku di çûyîna sê darê de ji Uşênê Reşik re gotibû, Sereyê xwe çewt meke zeriya min. Çareyê ma de lekeya siya çin o, wa eke wazeno ewro bazarê genimî ma rê Kerbela bo. Tu dişibî zimanê serbilindiyê, tu dişibî dara serwiyê, tu dişibî spîndarên salorikê. Tu çiqas xweşikî veyvika min, tu çiqas bedewî, rindî, delalî. Ez nikarim pênesekirina te di helbestekê de bikim, lê ez ê te, lê ez ê te bi çend hevokên dilzer rave bikim. Ez ê, ez ê te ji dilê zelgulî bipirsim, çimkî ez nikarim behsa te ji kesî re bikim. Di vê gerdûna mezin de ciyê girîna min tune ku bigirîm. Ez, ez nikarim li ber xwe bidim. Ez nikarim tê bikoşim li hember vê êşê. Lê tu, lê tu têkoşera ber dilê min î. Tu veyvika min î. Rengê hezkirina min ew ê tim heşîn bimîne. Ew ê dawî li vê hezkirinê neyê. Heger dawî lê bê ew ê jî bi heybet be. Wekî kêzxatûnekî li quncikekî be jî di vê cîhana sêrojî de ew ê veyvika min her dem bextewar be. Di vê dinyaya kevne de ew ê şanaz be veyvika min. Binêre, binêre strana me lê dikeve, Mordem tixo sar venê rojî jor koyê zelo kover dizgûn o. Koyê dizgûn babayî şemsîya ser Dêrsimî yo. Her stran me dilorîne. Behsa me dike, behsa çîroka me, behsa evîna me, behsa sewdaya me dike. Bes hêsira nebarîne veyvika min. Bila hinerokên te nebin riya herikînê, bila lêvên te nebin tûra nav avê, bila çavên te wek moriya nezerê bikenin, da ku helbest du roj beriya 14 tîrmehê biherike ser eniya te. Û bila weke deqa dayikek Kurdistanî bê neqişandin û di dawiyê de bila bextewerî bibe para te veyvika min. Û bila di dawî de, bila di dawî de bextewerî bibe para te veyvika min, veyvika min.